Em spasiya we dikin ku qenata me YouTube gihan milyon muşterikî. Ez qisûra xwe efû dikim ji dêvla hemû hevalê xwe re ku ev demeke dirêj heyî ku me ti dîme danexistine ser koma stan. Lê em gelkî meşgûl bûn bi karê xwe û taybet hevalê me ku Ezîz Şerîf Aburîta di caîzê Oscar standine û niha li Tokyoyê hazîriya fîlmekî dixin. Mamoste Alan ê ku bi me re niha li gel Bessam Meleyê li Şamê hazîriya Babilhara cizê daha dike. Rawend, rawend. Ê ku tobe girtibû di hundirê camiyê de wî li Baxoz girtin got hawilan xwe bifecirîn. Mihemed giya daxwaza xwe û Karîna Kapûr ji xwe re xwest û pêncşemê Fatîha wayî. Û mamoste Mîtan jî ji xwe winda bûye, ev demek em ne wî dibînin û ne hayê me jî heye û ne xuyaye. Şêro, Şêro gelkî te'ban e, nefsiya yî te'ban bûyî, got çi serê xwe ji derî derdixe hema alem tewqî'ê wî dixwazin û dixwazin sêrtiya pê re ji ber wilo gelkî aciz e. Ji xwe bilind jî li niha li Ngêtrayê got Emîrê Ngêtra jina xwe berda û yek di xwestiyê û haziriya teswîra daweta wa dike. Ji xwe Behzad jî ê got rawend girtibû Behzad bi xwe bû li Baxoz Got nav erkê parastinê de yê ew jî fitra keyê nemayî dibînin. Ji xwe Yûsif jî mehelek meşrûbê li nîvê Danîmark vekirî ji mer nema valay û ji xwe got vala bijî tim sikran e û ez got Hollywood şandibû dû mi ji bo filimê Spiderman got cizê xwe yî dawî di Spiderman mir. Şandibû dû mi got ji dewra Spiderman bistînim lê gelek meşakil di naqeba me çêbûn me li hev nekir ji ber got wê bi şûjnê destê min qulp kirbana vê de. Û tayê şû tayê li heyfa wê kîlometrek xistibana destê min ji bo lo qebûl nekir. Û îro yekê însanê ya got me hin derew kiribin gelkî ji me yexî nekin yanî ela esas em di rojê de derewa nakin. Û li me negirin ev demek em xwe dibûn ji niha û pê ve me vegerin wek berê. Û spas.